Dem baş temaşevanên êja, êrîşa artêşa Tirkiye û grûpên opozisyona Sûriyê li ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê îro di roja xwe ya 38an de ye. Pêşhate û zanyariyên herî dawiyê li ser şerê Efrînê em e bi înfografîkê li ser nexşeyê ez ê ji we re pêşkêş bikim. Ev der nexşeya Efrînê, ez li aliyê bakur im, li aliyê navçeya Bilbilê me. Li Cindêrisê em dest pê dikin. Îro li Cindêrisê şer û pevçûn li gundê Tilslorê li başûr û hinekî li rojhilatê navçeya Cindêrisê di navbera şervanên YPG û hêzên artêşa Tirkiyê û grûpên ser bi wê ve li gundê Tilslorê berdewam in û her wiha gundê Hecîlera jî li rojhilat hinekî li başûrê navçeya Cindêrisê ji aliyê YPG ve hatiye kontrolkirin ku pêş wê demê ew gund ketibû bin kontrola hêzên Tirkiyê û yên bi ser wê ve li YPG ragihand ku ew gunda hatiye kontrolkirin ji nû ve. Ji doh ve jî topbaran û bombebaran li ser navçeya Cindêrisê û gundên derdora wê wekî Kefersefrê, wekî Yelanqûzê, wekî Hesîrkê berdewam e û li gorî agahiyên herî dawî ku 5 sivîlan li navçeya Cindêrisê jiyana xwe ji dest dane. Ji Cindêrisê em têne Şiyê ku Şiyê li Rojavayê herêma Efrînê ye. Balafirên artêşa Tirkiyê navenda bajarokê Şiyê û gundên Anqele û Sinarê li başûrê Şiyê bombebaran kirine û şer û pevçûn li derdora gundê Anqele li aliyê başûrê Şiyê û her wiha li aliyê gundê Qirmitliq jî li we derê li rojavayî bajarokê Şiyê şer û pevçûn li wan gundan berdewam in û bombebaran û topbaran jî li wan deran berdewam in. Hêzên artêşa Tirkiyê dibêjin me ew dever kirî bin kontrola xwe li YPG û jêderên xwecihî dibêjin ku şer û pevçûn li wê derê berdewam in. Ji Şiyê em têne navçeya Raco, li Raco jî li gorî jêderên xwecihî YPG hin gund li rojavayê başûrê Raco ji bin kontrola artêşa Tirkiyê û hêzên ser bi wê ve derxistine û artêşa Tirkiyê ragihand ku hêzên wê gundê Meydana kontrol kirine, lê li gorî jêderên xwecihî dibêjin ku ew gund şer û pevçûn li dora gundê Meydana berdewam in û heta niha bi temamî neketiye bin kontrola hêzên artêşa Tirkiyê û hêzên bi ser wê ve. Ji Rajo em têne Bilbilê, li vê derê jî şer û pevçûn berdewam in li Bilbilê, ji duh êvarê jî gundê Hesendêra du caran ji aliyê balafirên şer yên Tirkiyê ve hatiye bombebarkirin û xelk jî ji ber şer û pevçûnan ji gundê Qizilbaşa û Bêlê û Opela ji ber wan şer û topên ku têne wê derê koçber dibin û ber bi navenda bajarê Efrînê ve xelk koçber dibe. Ango li wî sînorî jî şer û pevçûn berdewam in û rewş ne aram e. Li navçeya Şerran li aliyê rojhilat û bakurê herêma Efrînê li Şerran jî topxaneya Tirkiyê gundên navçeya Şerran ji doh ve topbaran dike û şer û pevçûn li derdora gundê Umera li bakurê bajarokê Şerran li wê derê jî şer berdewam e. Bi vî awayî û li gorî ku hikûmeta Tirkiyê û artêşa Tirkiyê û rayedarên Tirkiyê radigihînin û encamên ku radigihînin ana korîdorek di aliyê rojhilatê herêma Efrînê re ve ji devera Ezazê ve ji aliyê gundê gundê Dîkmedaş û her wiha gundên Qestelcindo ve li ser sînorê Ezazê ve û di aliyê bakurê herêma Efrînê re heta gotê aliyê rojava ku digihe parêzgeha Idlibê li wê derê korîdorek vebîye û gihiştiye hev li gorî zanyariyên ku artêşa Tirkiyê belav dike her wiha YPG jî dibêje ku li gelek cihan li wê derê şer û pevçûn berdewam in. Li navenda herêma Efrînê ku ew jî navçeya Mabata jî li wê derê ye, li ortê ye, li wê derê jî car caran top digine wê derê û tê bombebarankirin ji aliyê artêşa Tirkiyê ve navenda navçeya Mabata û derdora wê, ew jî di bin gefên şer de ne û xelk ji wê derê jî car caran koçber dibe. Ev bûn agahiyên herî dawiyê di roja 38emîn de ji şerê Efrînê ku me ji we re biriya vê înfografîkê.